Şexsê heval jiyan de şehadeta wê û tevayî şehîdên meha Îlonê û em bîr tînin û bejna xwe li ber tevayî şehîdên Kurdistanê ditewînî. Ji ber naskirina me herî zêdetir ser şehadeta heval jiyan naskirina me belkî 95 li Etrûş wek giştî wek penaber em li Etrûşê dima û heman demê de li Etrûşê giştî wek dibê saziyên me hatibê rûnişkandin wek yaşk xebatê jin tat meşandin em jî xebatkarê yaşkê bî. Ji ber wê naskirina me bi heval jiyan re li wê derê çêbî 95 hem hatina heval jiyan hem ji saha serokatî hatibî ji nû ve hem jî ji konferansa hevalê jin ya 95 çêbîbî. Nî hevalekî rastî asta xwe de hem insanekî xwendevan bî hin insanekî têgihîştî bî eslê xwe ji Sêwasê bî û heman demê de salên kevn tevlî rêxistinê biribî. Ji ber wê em bêjî naskirinê me herê zêdetir bi heva jiyan re bi rastî di nava xebatê de çêbî. Ji ber hezkirina heva jiyan nêzikatiyê wê ji jin re, ji xebatê jin re, ji xebatê civakê re, ji ber ku em giştî hem miletê Botanê bî, miletekî nêzikî rêxistinê bî. Miletekî dibêjî bi rêxistinê re hem çavê xwe dibêjî hem li ji bo lêgerê azadiyê vekiribî. Heman demê de nêzîka nêzîkî rêxistinê bû û ji ber ku hemû ew kesên wan ewladên wan di nava rêxistinê de cih girtibî û heman demê de wê dibê naskirinekî ji nêzîk de ji bo hem hevala çêdikir hem jî wisa em bêjin xebatê wê di nav gel de dihat meşandin dihat hezkirin rastî. Ji ber heval jiyan hevalekî rastî mirov dikare bêje bi insanekî rêxistinkirî bî. Insanekî zana bî, bi dizanî çi bike, çawa xebatê nava gel de bimeşîne. Heman demê de hêza ku rastî ji rêbertî girtî mirov dikare bêjî kesekî rastî tam têgihiştî bî. Ji ber dayînestandinekî yê wê gelekî dibê hem mitewazî hem nazik hem dibê hezkirin hem jî wisa dibê xwe taxistina nav dilê civakê de nava dilê jin de û taybetî jî mirov dikare bêje li saha serokatiyê hêza ku ji rêbertî ji fikrê rêbertî girtî vedana xwe di nava civakê de bi şexsê eva jiyan de ji bo navê hem di civakê de hem ser jin herê zêdetir mirov dikare bêje bala wê herê zêdetir dixwast xebatê jin pêş de bibe. Dixwast zêdetir bi hevalê jin re hem dibêje ew aliyê ku ew desthilatdariya kevê di nava civakê de bandorên ji aliyê dîn de bandorên malbatê yê bav û bira ser wan hatî meşandin dixwast ku ew hêza ku ji rêbertî girtî, îlhama ku ji rêbertî girtî, zanista li saha serokatiyê girtî û heman demê de ji nû ji konferansa Yaşkê hatibî. Yanî dibê têr û tejî hatibî rastî xebatên nava gel de bimeşîne. Ji ber wê em dibê naskirinê me ji destpêkê ji ber ku em nû birbî xebatkar. Hema ew çend meh bî wê dibêjî em nû birbî xebatkar. Wisa naskirinek yê me zêdetir aliyê em bêjî aliyê hêza jin de yan jî aliyê hêza dibêjî xebatekî rêxistinkirî wisa hêzekî yê me wek şexsî ji zêde nebî û tenê girêdanekî dibêjî hezkirinekî li hember rêxistinê hebî û heman demê de me dixwest rastî hêdî hêdî nas bikî û fêm bike rêxistinbûnekê em dibe em birçiyê azadiyê bî, birçiyê rêxistinkirinê bî. Ji ber wê me heva jiyan wisa nas kir. Heva jiyan herê zêdetir di salên ku herê zêdetir em bêjî navbera me û navbera hereketê û qedepê de zêde xweş nebî. Dorpêça ser wargehê bî, Zehmetî zûrahiyekî di wî milî de jî hebî. Ema ruxmê wê heval jiyan dixwest ku ew hêza girtî dibêje xwe tam aliyê zanistê de xemilandî bi derbazî civakê bikî, derbazê xebatkarê jin bike, di aliyê xebatê jin yê yaşkê de pêşdebirinekî mezin çêbike. Dibê ref ref li gel gênca, li gel zaroka, li gel hem aliyê perwerdekirina civakê de hem di aliyê perwerdekirina jina de. Heta em dikarî bêjîn di aliyê ji ber ku xebatê jin, xebatkarê jin dibe tenê ne di aliyê îdeolojîk de, wekî di aliyê maliyê dibêjî aliyê sportîk de jî yanî hewldanekî wê hebî. Ji bo elimandina voleybolê, ji bo elimandina gelek rêbazên dibê şêwazên sîporên cudatir nî dibê çabayekî wê rastî di vî milî de hebî. Nî xweş tê bîra me mesela grûbên me xebatkara dibir di binê darekê ji bo dielimandin voleybolê dielimandin wê diyên cuda lê herê zêdetir Aliyê perwerdeyê de dixwast herê zêdetir di aliyê jin de serwextbîna jin çêbike û têgihiştina ku hey di dîroka jin de xebatê jin yê ku cewherê jinê hatî bi destê desthilatdara hatî veşartin û keda jinê ya hatî wandakirin ji bo ku ji nû ve carek dî dibêje li xwe xwedî derketin bibe aydê xwe, aydê bîr û baweriya xwe, aydê cewherê xwe yê rast. Di aliyê heva jiyan de rastî ev hewldanê wê hebî di xebatê jin de. Mirov dikare bê ji ber ku demek kurt ba rastî yanî wey dibê xeyalê wê gelekî mezin bî, gelek xebatê jin pêş de bibe. Lê ji ber ku em bêjî di aliyê qedepê de dîsa dorpêça ser wargehê wê dî çêbirîn û em ji xwe du kamp bî, kampek li geliyê Qiyametê bî, xarê jî em li Etrûşê bî, em li geliyê Qiyametê nemabî, em li Etrûşê bi xwe de li xarê mabî. Ji ber wê dorpêça ku ser geliyê Qiyametê agir berdan çadirên milet, şer derdorî wargehê geliyê Qiyametê çêbî, çend kesên me hevalên milîs, kesên şivan, kesên Di nava çadira de êdî lê reşandin, çend hevalên me şehîd kirin. Ji ber wê rastî dibê wêdiyeke mezin ser wargehê Geliyê Qiyametê çêbî. Me xwest em wek Etrûş ji em li hewara wa biçî yan jî wisa dibê ew agir berda çadirên wa. Me xwest em hem li hewara wa biçî hem jî dibê destekdayînekî di wî milî de aliyê îradî de çêbibe. Ji ber wê qedepê nehêla li me reşandin. Êdî me Pê serhildan çêbî, yûrîş çêbî. Me xwest em cehda navendî qut bikî em jin û zarok li pêşiyê bê herê zêdetir. Me xwest em di vî milî de hem daxwaza xwe bijî hem jî wisa bargiraniya ser geliyê qiyametê ji kampa me ya serî miletê me li wê dirê dimanî kir em kiribî du beş. Beşa li wê dirê herê zêdetir dibêjî êdî agir ser çadirê we de dibarî û şehadet çêbî. Ji ber wê em di saetên êvarî de dûrî saet sê çar va saetên berêvarîkî tam 13 Îlonê bî em ber meşê ve çû em ber cehda navendî ve biçî êdî ji qelê de em seranserê Etrûşê dibêje ew wêdiyên wa hebî qereqolên wa hebî mewziyên wa hebî navenda wa ya wêdî li wê hebî êdî li milet reşand rastî. Ji ber ku em giştî xebatkar û jin li pêş bî, zarok li pêş bî û agir neber di çadirê me, miletê me tê kuştin. Yanî ji ber ku em penaberê siyasî ye, em ji ber daxwazê xwe yê azadiyê hatine. Heman demê de me wet fikirî ku em ev der jî Kurdistan e û ew ji birayên me ne, wê li hên zêdetir li me xwedî derkeve lê malesef mixabin yanî ji zîhniyeta dijmin de her li wê kampê heta nuh Yanî her dijberî me bî û bi ya dijminê xwe dikir, bi ya xêra gelê xwe nedixwest, xêra miletê ku azadî xwest nedixwest. Ji ber wê li me reşand rastî heft heşt kes birîndar bî. Bi taybetî jî herê zêdetir hevalê jin bî, ji ber hevalê jin pêşiyê bî. Zarok zû tirsan şûn de zivirîn. Yanî wê demê rastî heft heşt wisa hevalên jin birîndar bî, yek du hevalên zalam ew jî li kêleka kampê nêzîkî bîra avê bî. Serkaniya avê ew jî birîndar bîn. Lê heval jiyan dîrek hedef girtin. Dema rasta rast li me reşandin zarok şûn de zivirî ê jimarekî kêm hevalên jin û xebatkar ma li derdorî wê. Ê dijmin hedef girt. Diyar e zanî ku enê ew kesê herê pêşeng e, herê cesaretlî ye, herê şûn pêş de bi cesaret diçe. Hedef girt dîrek ser dilê wê enê dibêje êdî îsabet danî cih de wê dî kir. Heta me gihand çadirê enê ji bo doxtor mudahele bike ji xwe her li wê wî cihê zû de şehîd ket. Heta me gihand heval jiyan şehîd bû û hevalên dî jî birîndar bû û Em tam negiha ser cadê, em nêzîkî cadê bî, em negiha. Yanî şehadeta heva jiyan jî wisa çêbî rastî. Ji ber wê me wek gel dîsa me got em hem tola heyfa heval jiyan, ji bo armanc û daxwazê heval jiyan gelekî ji rêxistinbûnê hez dikir, bi hêzbûnê hez dikir û heman demê de dibêje. Ji bo pêşdebirina civaka xwe, pêşdebirina taybetî jin heman demê de di nava xebatê de cih girtin, nava xebatê de bi hêza xwe pêşxistin, xwe ser lingê xwe girtin, bîr û baweriya xwe dibêje çawakirin dibê hêza xwe pêşxistin, tekuşîn kirin. Daxwazê heval jiyan bê, xwestegê wê bî. Bi rastî jî zemanê wê heger 5 deqe jî zemanê wê vala hebiya dixwend. Herê zêdetir dixwend. Ji ber ku rastî mirov dikare bêje yanî wextê xwe hemî dibêje parvekirî bî yanî dibêje birêxistinkirî bî wextê wê hemî dibêje pîlankirî bî. Yanî tu wextê xwe yê vala derbas nedikir. Yan bi perwerde dida yan dixwend yan civîn çêdikir yan yên civakê çêdikir. Heta eger derfetê wê wisa bi deqîqeyek jî li gel wêdiyekî bima sehbet li gel ciwanekê dikir, li gel dayika dikir, li gel ji ber wê wisa hemî hêza xwe dixwest hêza ku girtî derbasî kesên pêşberê xwe bike. Lê ji ber ku me got mixabin ji destê xanetkar û xayîna zû hat şehîdkirin. Eger ew bimaye heta wek niho wê hem rêveberiyekî rastî dibêjî pêşengekî gelekî gelekî pês derketiya heman demê de wê ew hêza bi wê re heyî derbazê civakê jî bibiya. Ji ber wê ser şehadeta wê rastî me giştî wek xwendevanên wargehê je, giştî wek hereketa jin je me her sal hem salvegera wê de hem jî ji bo hewl bidî tekuşîna wê meztir bikî hêrs û kîna xwe li hember xayîna li hember wê qedepa ku bi dijminê xwe re dibî yek ser jin û zaroka dî raste rast bîksî û qilêş raste rast reşandî yanî hêrsekî kînekî nefretekî mezin çêbî ji ber ku em kesên ku rastî ti zererê bidi kesê nîn heta eksî ne em ji kesên ku bi derdor re jiyanekî bi aram û bi xweşî ava bikî û heman demê dostaniyekî hevaltiyekî baş ji bo hemî gelên derdorê xwe bivînî. Bi dilê me de bi fikrê me de hîsek dibe hezkirinek wisa hebî lê ji ber ew wek em dibêjin nêzîkî xwe nedît yan jî em wek Kurdek wek birayekî wek kesên penaberên azadîxwaz yan jî penaberên ku zilmî lê hatî kirin tedayî ji destê dijmin dîtî em wisa nedîtî û eynî wî jî bi rêbazê dijmin ser me de hat. Lê ewî qayîbkirina me erê me şehadet giran bî rastî jî pêşengê wekî heval jiyan me şehîd dan gelek şehîdên wargehê çêbî gelek hevalên me yên milîs şehîd ketin zarokên wan ma bê sêwî dibêjî êtîm ma yanî ev nane hemî ji bîra me neçûne ev hemî malbatê wan li vê derê ne malbatê wan vê ti cara vê birînê ji bîr nake yanî mirov bi destê xwe bi wêdiya xwe Çawa enî miro kurd bi destê kurda enî dibêje bi diqetilkirin zarokê we bê bê bav bihêlin, bê dayîk bihêlin. Ev nane hemî ti cara herê zêdetir şahidiya îxaneta mala Barzan re, îxaneta QDP re herê zêdetir vê wargehê miro dikare bêje şahidî jê re kiriye. Ji ber ku roja em beyve bihêrê birî heta nuh li pê me dikeve ku derbe li me bide ne ku dibêje alîkariya me bike an jî rehetbînek dibêje hêsankariyekê ji me re çêbike. Ji ber wê em ti cara em rastî başiya wî nehatiye hem her rastî nebaşiya wî dijbertiya wî hatine. Herê zêdetir me şahidiya nebaşiya wî kiriye rastî. Ji ber wê em dibêjin yanî naskirina me ji heval jiyan re rastî hevalekî gelekî hêja bû. Mirov hez dikir her Li gel wê rûne, li gel wê sehbet bike. Ji ber mirov didît ku mirov xwe li nikî wê têr dibînî. Yan jî mirov wek çawa însanekî têhn avê biditê û xwe lê dibêje bi rehet hîs dike û jê hêzê digire, jê çavkaniyê digire. Îlhamê ji fikir û raman û rêxistinbûna wê û hereketê wê û dilnimziya wê. Wisa dibêje yanî di cihê xwe de qet nedisekinî her dibêje her çaba dike her xebat dimeşand wisa fikrên wê wêdiyên wê rastî jî dibêje deqekê jê wekî avekî biherike her divê her xuliqandinê çêdikir. Ji ber wê rastî me weke her hez dikir em li derdorî wê bî. Çiqa perwerde dida çiqa em dibirîn erazî ji bo tişta nîşanî me bike me re sehbet dikirin heta di malbatê me de ji bo Bihêle ew bêcesaretbîna bi me re heyî em mesela tam nikare xwe îfade bikî nihar ema ava jiyan bi dibe rêbazek wisa nêzikî me dibî me dibê rehet xwe li ber wê her tiştê xwe yanî ji bo ku em bikarî wê cesaretê qazanc bikî yan jî em cesaret bikî rastiya xwe vebêjî. Ber wê enî rastî tiştên ku min şeva jiyan enî kêm hevalên ku min gelek hevalên ku me pê re kar kirî me pê re dibêje xebat meşandî herê zêdetir rastî enî ez ti cara ji bîr nake ji ber ku keda xebatê wê her tim zindî ye bi me re bîranînên wê jî gelekî hene ji ber wê bi rastî enî şehadeta wê gelekî giran bî ji bo bandorê wê rojê heta nê belkî ev e nêzîkî seh sala bî. Vî miletî tu cara ji bîr nake û her tim wek pêşengê xwe, wek dilê xwe de wek zindî jiyan dike. Ji ber ku armanc û daxwazên wê, pêşdeçûyîna wê her tim li pêşiya dilê me de û rihê me de jiyan dike û her ber çevê me ye. Ji ber wê em bêjî heval jiyan hevalekî pêşeng bî rastî, hevalekî birêxistinkirî bî, hevalekî tekuşînvan bî, hevalekî tam di zanistê de xwe kûr kiribî. Xebatê jin me soza wê çendê da, me got em soz dê hevalên wekî heval jiyan ji ber xeyalê wê hebî, xeyalê wê wisa dûr û dirêj bî, mezin bî, fireh bî û em ê tiştê ku wê ji me dixwest, tiştê ku em dixwest em di wî bi rêbazî bi kar bînî. Em soz dît xebatê xwe de herê zêdetir em wisa xebatê xwe hem pêş de bibî hem mezin bikî hem xebatkarê xwe zêde bikî hem xwe bikîne hemî civakê hemî jina û xebat heta wek roja îro dewam e û herê zêdetir jî xebat fireh bûye nas bûye em dibêjî hem min em dikarî bêjî herê zêdetir xwestekê eva jiyan pêk hat îro em dibînîn di nava xebatê de giştî Her saziyekê de, her beşekê de, her rehendekê de, her komîteyekê de herî zêdetir hevalê jin tê de cih digire û heman demê de êdî xwenaskirinek çêbiriye û rastiya ku jin çawa hatiye berevajîkirin, çawa destê jinê de ser dibêje şexsê jinê de civak çawa hatiye xistin, çawa rastî hatiye berevajîkirin, cewherê wê heqîqetê rast çawa lê hatiye wandakirin. Ji bo qazançkirina wê, ji bo vê aydê xwe, aydê vê heqîqeta xwe rast ya dibêje zana ya têgihiştî ya ku dibêje êdî ji xêra hemî civaka de, di xêra hemiya wê de cewherekî nêzîkî xwezayê tebîî dibêje hemdê xwe yan jî ji bo xêra her kesî de Bê desthilatdarî, bê zilmî, bê dibêjî de kesê red bike yan jî sihê ser kesê dî çê bike. Ji ber wê tekuşîna vê tê dayîn û astekî bilind de jî rastî xebatê jin dimeşe û heman demê de mirov dikare bêje herê zêdetir civaka serokatî dixwast civakekî bi destê jin ji nû ve dare carek dî were înşakirin û avakirin. Em di nava tekuşînekî wisa de ne û lêgerek wisa ne hemen hemen tekuşîna 3-4 carî bide yanî hem ya li hember dibê zîhniyeta navxweyî bide hem jî ya li malê de bide hem jî ya li hember dijminê xwe bide. Di nava tekuşînekî wisa de ne rastî û encam jî digire rastî. Yanî dibê naskirinekî fikrê hem rêbertî hem jî hevalên şehîd herê zêdetir bandor birî û daxwazê hevalê şehîd pêk anîn. Ev nane mirov dikare bêje encama tekuşîna û hevalên ku wek heval jiyane ji bo wargehê dane û wargehên ku dibê em heşt wargeha de giş birine û her wargehekî jî me têra xwe bi zehmetî zorahî Me têra xwe dibêje zilmî zoriya derdor me dîtiye û wisa jî me derbas kiriye û em dibêjî em li ber daxwazê dagirkeran jî daxwazê xayîna daxwazê xwefiroşa tu cara bandor li me nekiriye û me rêwîtiya xwe ya dibêjî bi seknekî seknekî bi însanî bi camêrî seknekî bi qayîm û dibêjî li hedê xwe de Seknekî bijî berxwedêr nîşan daye û heta niho jî dewam e wê şûnê pê ve jî heta serkeftinê jî dewam ke heta her wargehekê an jî her salekê zêdetir hem em nêzîkî azadiyê dibî hem em nêzîkî rastiya xwe dibî hem em zêdetir hêz dibî hem zêdetir em dijminê xwe yê dibî jî yê dûr û nêzîk nas dikî li hember wê jî tekuşînekê dibî hîn zêdetir bi zanist jê re lazim e wekî giştî. Wek nêzikbînê feraseta xebatê jin li vê çerçevê de dimeşe, ev jî çavkaniya xwe ji hevalê şehîd digire. Ji ber wê me em dibînîn, em dibîjî ser daxwazê şehîd, ser xebatê wê, tekuşîna wê, xwestegê wê, dixwest ku ew xebatê wê di nîvî de mayî temamkirina wê, civaka wê yan jî kesên ku şahidî ji xebatê wê re kirî soza wê çendê da. Îro em dibînî mesela şûna wê mesela hem vekirina dibîstana giştî ser heman rojê de şehadeta wê de hat her sal 13 Îlonê dibîstan dihat vekirin. Giştî dibîstan hinek bi navê wê hinek dibîstan dibê xas bi navê Hewa Jiyan hat vekirin. Akademiya Şehîd Jiyan di aliyê zanista jinê de giştî hem jin hem zalim til tê de tê perwerdekirin vinane hemî ser navê Şehîd Jiyan hat avakirin. Ji ber wê em dikarî bêjîn her derî tenê êdî Şehîd Jiyan nebî malê tenê ma dibê yê rêxistinê û yê malbatê tenê. Em dikarî bijî êdî keçekî pêşengekî wisa bî êdî ket dilê tevayî civaka Kurd tevayî de li her çar parçeyê Kurdistanê. Kesê hevaltiya wê kirî, kesê pê re dibê tekuşîn meşandî, kesê xebatê li tê de mayî yanî dibê destpêkê û heta niha di nava hereketê de û saha serokatiyê de parçeyên Kurdistanê yê lê mayî kesên ku hevaltiya wê kirî rastî yanî şahidiyê ji xebatê wê re, ji zanista wê re, ji Bîr û baweriya wê re ji hêza wê re hemiyê vê vedibêje. Heta mirov dikare bêjî ji xwestekê wê zêdetir belkî hîn pêtir çêbîn nava civakê de mezinbûna wê hat çêkirin û her tim roj bi roj em ji ber wê em dibêjî şehîdê me nemirin dilê me de jiyan dike û şehîd me pêş de dibe şehîd dihêlê hêrs û kîna me ya zanistê hîn zêdetir bibe û em bi zanistî cewaba dijminê xwe bidî. Ji ber wê em dikarî vê bêjî rastî yanî êdî ew ê diyên heval jiyan hemen hemen mirov dikare bêjî xwestekê wê gelekî gelek milo de pêk hat. Yê ku mesela em civaka Mexmûr de ya ji Etrûş heta em hatî vê dirê hemî wargeha de tiştên ku wê dixwest rastî binane pêşde çûyînekî gelekî mezin çêbûye û heta niha jî em dikarî bêjî her wextî jî her deqîqe her saniye em dibê dema em Behsa qedepê dikî yan jî em behsa îxaneta mala Barzan dikî dîrek ew roj tê bîra me. Ew roj tê bîra me ji ber ku yanî heqaretekî mezin bî mesele îxanetek mezin bî te çawa karî li jin û zaroka bireşîne. Te çawa karî mesele gelekî ji bo azadiya xwe gelekî ew qas zilmiya dewleta Tirkî gundê wan şewitandî, talan kirî, kuştin çêkirî. Te ku te çima karî tu daxwazê dijmin pêk bînî. Ji ber wê em heta niha jî em her tim dibê her ew tiştê bîra me kîna me nefreta me hîn zêdetir li hember wa xwefiroşa wa xayîna ji ber eger xwe nas kiribiya xwe kurdîniya xwe nas kiribiya ji xwe serî li rêbazên qirêj û xerab û xwefiroşî nedida. Ji ber ku temamî xwe bi dijmin re kilît kiriye, xwe firotiye, bê îrade ye, bê hêz e. Dijmin carek dî çawa dibêjî çawa bîçim ditê, çawa şekil ditê, ruhê wî jê ziwa kiriye. Hêkelekê vala mirî hiştiye ji xwe re dibê bi kar tîne, wek mertalekê bi kar tîne. Li ber berhemberî vê em dikarî bêjî daxwazê şehîda armancê şehîda ew e ku em rastî hem civaka xwe, hem miletê xwe, hem axa xwe ji dagirkera paqij bikî û nehêlî dagirker tu parça li tu dera Her bi zîhniyeta xwe yê şerê taybet ji ser civakê dimeşîne. Lê divê bersivekê xurt li hember vê civak û taybetî jî jin. Ji ber ku herê zêdetir jin nêzîkî rastiyê, taybetmendiyê jin yê mitewazî, yê dilnimiz, yê dibêjê ji ber ku tu cara kedxwariyê ser keda kesê nekiriye û afirênerê kedê ye, afirênerê tekuşînê ye, afirênerê herê zêdetir bi ahengekê navbera xwezayê de Mirov dikare bêje zimanê xwezayê hê zêdetir fêm dike, hê dibêjî tebîiya te xwe rabe. Ji ber wê herî zêdetir yê xwediyê vê kedê derkeve û bibe xwediyê vê kedê dîsa bi şexsê jinê de yan jî jin afirînerê vê jiyanê diafirîne. Jiyanê bi dibê wata dike, tam têxe. Ji ber wê em dikarî vê bêjî em ê heta dawiyê ji hem girêdanê me wê bi şehîda re bê dibêjê bê teredût girêdanekî rast em ê tu cara şehîda yanî em belkî dibêjê heta nefesa me hebe em ê her tim wê li bîra me be û şehîd rêberê me ne şehîd tekuşîna riya me ne û pêşengê me ne dibê êdî rûmeta me ne. Ji ber wê em ê her tim dema em di xeta şehîda de bimeşî em ê tu cara şaş nebî, em ê bilind bî, em ê bi hêz bî, em ê tu cara kêm nebî û lewaz nebî. Ji ber wê me soza dayî şehîda em ê di xeta wa de, di xwestegê wa de hem bimeşî hem tekuşîn bikî.